Bismillahirrahmanirrahim. Ferqa van alimê Bel'em ê ayetfiroş û ayetveşêr ê ku bi van partî û sîstem û dewletê taxûtiyê laîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst ve girêdayî ne, ferqa wan û ev miletê ku ji xwe re dibê ez misilman im lê belê ilim nexwendiye, medrese nexwendine. Ferqa wan zanî ji ev çi ye? Ferqeke wa ji ev heye. Ev ê xwendevan û ilim xwendiya li mêja xwe şert û şirûtê wê sipehî dike, xweşik dike. Destmêja xwe, li mêja xwe, rojiya xwe wilo xweşik dike. Rukûê xwe, sicûdê xwe kêmayî nayê xêda. Her çiqa mana wa tiştê tê de wa tekbîr, Subhanallah û Allahu Ekber û La ilahe illallah her çiqa nênê cih jî zahir li mêja wî xweşik û spehî ye. Ev ê nexwendevan rukûê wî, sicûdê wî ne li cih de ne, li mêja xwe nizanê, rojiya xwe nizanê. Hecê û umra xwe şert û şurûtê wê xweşik nizanê ne ku yekî rehberekî ser serê wî bê. Lê avê xwendevan ê ku medrese xwendiya kêmayî di va tiştê wî de nîne. Lê wekî dî ferqa wî û ewama vayê nexwendevan yani em ji wan re bê cahil di nav milete tê ji wan bê cahil. Ev ê alim in ev ê cahil in. Yani nezan. Ferqa wan Di gelek tişta de jev nîne. Ji ê alim û yê cehil. Ya tu dimêzênê ev ê ku medrese xwendiye, heta îcaze standiye. Ew jî bi va partiyê taxût re, bi va dewletê taxût re xulamtiyê dike, memûrtiya wa dike. Weke ku Allah Teala dibêje wehum lehum cundun muhzarun. Ew ji van îlahê batil re esker ne, amade ne. Yanî di emrê wan de hazir in, amade ne. Ê ewam jî memûrtiya taxûta dike, ev ê alim jî memûrtiya taxûta dike. Ê ewam jî yanî yê cahil bi tabîra na milet ji wan dibê cahil, ev ê dî dibê alim. Ew jî nezan in. Ew jî raya xwe, oya xwe di nava partiyê siyasiyê taxût. Ferqa wan di vir de jev nîne yanî. Ez ji te re bêjim ha daweta da. Dawetê cahila çêdibin û ê malaya hîç ferqa wan jev nîne. Axleb yanî. Nîşaniya wan, roja hinê, daweta wan ew jî herin ba fotoğrafçî, eynî qiyafet ya malaya Roja ku dibê zava tu nîşanê malatiyê ilim ser xuya nakin. Ate ew qerewatkeke biçûçik navê peyton e bê çi ye? Ew li dikina stûyê xwe de. Ev ye. Ya mizên malan e. Roja ku dibine zava havê bi stûyê xwe vedikin. Ya subhanallah. Ê ka tu xwendevan bûyî. Tu jî jina xwe tavêjê Facebooka, Whatsappa, ba fotoğrafçî digerênê, sibê heta êvarî li wa de digerênê. Daweta wî û ya vayê cahil jev nî, ferq nîne yanî. Ew jî zarwê xwe dişênê mektebê taxûta û ew jî dişênê mektebê taxûta. Ya çilo çêdibe? Ew jî kurê wî keçê wî ser heft salî dikevin Heta dibine deh salî ê xwendevan ê ku goya malaya zarwî wî jî li mêj nakin. Ne deh salî ne jî li mêj nakin bi hê zarok in. Wa vê cahila jî zarokê wan ne deh salî ne li mêj nakin. Keça wî ê xwendevan axleb yanî. Dibê ne deh salî hê ne tesettulî ye ne nuxmandî ye. Û wê cahil jî keça wî Wa şala ye, tayta ye, servekirî ye, cilê xeyrê îslamî. Ya tu malayî, tu alimî, divê ku hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam tu bênê cih di zarokê xwe de. Ma nabêje ku zarokê we bûne heft salî, emrê wan bikin bi nimêjê, bi rojiyê, bi tesetturê. Her çiqas li ser wan ne ferz e, li ser dêwbava ferz e ku ba bidine kirin. Ferqa wî malayî û vayê cahil jem nîne. Yanî kinê wê zehf in yanî. Weke me gotî êna xwe di çi de ferqa wa heye? Ê mala û yê ne mala. Ferqa we ew e, ê mala zanê li mêja xwe bike, rukû û sicûdê xwe wilo xweşik û spehî dike, jê nadizê weke mirîşka nikilê xwe wilo li erdê nadê, ew xweşik û spehî dike. Lê wekî dî yanî di ti tiştekî de, di ti tiştê dî de em ferqa wan nabînin. Ê cahil jî ji rizqê xwe tirsê, ev ê alim ew jî dibê goma ez nebime memûrê taxûta Mana xwe ez ê çilo xwe xweyî kim. Ez ê va zaroka çilo xweyî kim. Heta me ji gelek hevalê xwe re me gotiye. Ê gotiye dena xwe were zarokê min xwedî bike. Heyra ez ê dev ji vê qedrê berdim. Mizê îman aniye divê ku ne qedrolî bim naxwe kiyê va zaroka xwedî kî. Demêzin ew jî ji rizqê xwe tirsê û ev ê cahil jî. Heta yanî min dîtiye gelek mala yanî hevalê me ji me re gotiye ma nexwe em herin piştî vî emrî em herin di înşaata de bişixulin. Erê here di înşaata de bişixulin. Bila bi helalî bê û nebe sebebê ku tu ji taxûta re tu xizmetê bike berdevkîtiyê bike û belemîtiyê bike taet û hedîsa li hesabê taxûta bêjê. Babo bila bila ne înşaat jî bila bila çi îş divê bila bibê piştî ku yê helal bê. Wiha renge yanî yanî di gelek tişta de yanî weke hev in na nayêne bîra min. Ya herî girîng ku ew jî ê alim jî xwe ji taxûta îçtînab nake xwe dûr nake bi we eskerekî amade ji emrê taxûta re û xulamtiya wa dike û avê cahil jî memûrtî ji wî re jî werê wê qebûl ke ji wî re jî werê wê qebûl ke. Kes nabêje ya ma ne ji vî taxûtî re ez ê çilo memûrtiyê bikim, çawa xulamtiyê bikim, çawa raya xwe bidim ava partiya. Li mala ê mala jî televîzyon eyn ew qenalê va Türk Sinema Yeşilçam va filmê xeyrî îslamî eynî qenalê vayê televîzyonê navê we naxwazim ez bêjim avê meşhûr. Ew jî li eynî dizî filmê ya dimêzênê Pîreka wî jî li eynî dîzî fîlm. Ew zarokê xwe pîreka xwe jî li eynî dîzî fîlm û rêze fîlma dimêzên wa vê cahil jî. Eynî qenala televîzyonê li malê wa vekirî. Hew tu tu goye tu alimî, zanayî. Îşê va qenalê xeyrî îslamî di mala te de çi dike? Ev dîzî fîlm, rêze fîlm û Türk sîneması Yeşilçam yê weke wana çi dikin mala te? Zarwê te jî li ber wa filîmê Yeşilçama mezin bûne û zarwê vayê cahila jî. Yani hatta ew jî li ber wa dizî filmê mezin dibe. Sîpor, taximê sîporê. Ê cahil jî li pey taximekî sîporê çê û ê mala jî. Ew jî taximê sîporê taqîb dike, maçê sîporê taqîb dike. Ev ê cahil jî. Ya tu malayî, divê ku ferqeke te hebe. Yani ev çilo çê dibe, em tiştek fêm nekin. Tabii ne hemû alim, em ne behsa hemû. Em behsa alimê Bel'em dikin ê ku va partiyê siyasî be A partî be B partî be ferq nake. Alimê Bel'emê hemû partiya hene. Ê Tirka jî be ê Kurmanca jî be. Alimê Rabbanî istisna yani em behsa alimê Rabbanî nakin. Em behsa alimê Bel'em dikin ya ayet firoş ayet beşer. Ya te alimî te xwendevanî hele te medrese xwendiye te îcaze standiye. Ya di roja daweta te de malatiya te ilmê te esera wê li te xuya nekî. Di roja seçimê dil te xuya nekê. Di mesela memûrtiyê dil te xuya nekê. Di zarokê te de nîşana ilm xuya nekê. Zarokê te heft salî bila tesettür bin, çarşef bin, nuxmandî bin, bilmêj bin, birojî bin. Di vir de xuya nekê. Êna xwe ferqa te û cehla jev yanî ma çi yanî ka bêje. Werhasil. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah Teala me tev de hidayet bike. Amin. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê.